سەرکردەیەکی پارتیا دەموقڕاتە کوردستان سووریا دەبێژە هەموو کەس و ئالیەن خیانەتە کورد و کوردستانی و پرۆژەیە نەتەویە کوردستانی کردنە کەرکووک و هەندەڤەرن دنیên کوردستانê ڕادەستی دوژمنên کوردان کردنە جاردی دەست bi belavkirina propagandaya projeyên xyanetê kirine dibêje bila li cihê xwe rawestin baştir e ku em berhemên wan yên nepak bi nav biweşînin. Şahîn Ehmed endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dêdwaneke taybet de ji mal pera pedekesê re dibêje ev çûyerek bûne ku bigha asta bêfedîbûn û rêzgirtinê dema ku daholên cehşên sala 1960 ji saliya bîstan xayînên proseya 16 Oktobera 2017 yên piştî wê jî ji firoştin û radestkirina Kerkûk hin deverên din yên Kurdistanê ku bi xwîna pîroz ya pêşmergeyên leheng bo heşta şabî û xwedanê wê heresa Sewriya Îranê yên terorîst bikin. Îro bêfedî derdkevin û xwe didin xuyanî ku berhemên xwe yên reş û tev şermî ku berdewamiya projeyên dijminê milletê Kurd yên ku dijatiya projeya netewiya Kurdistanî lêvegera netewiya Kurdistanî Serok Mesûd Barzanî dikin diaxifin wekû wan ew kiryar nekirine. Ehmed Serbarkur got ku careke din heman kes û aliyan dest bi belavkirina propagandaya rojewendiyên xyanetê kirine ku sedema lawazbûna rewşa kesayetî li ser dirêjehiya qonaxên dîrokî û çarenivîsazin herwiha hewleke bê encama ku dixwaze proseya referanduma serxwebûna Kurdistanê ya pîroz ku gaveke di berztirîn helwêst û lihengbûn de diryab destxistina maf û armanca netewî ya rewa bû herwiha şikandina dîwarê tirsê û rastiya daxwaza milletê Kurdistanê nameya wan bi Kurdistaneke azad û serbixwe wekû dengdan li ser hatkirin û hat erêkirin û vê bilgeya giring û dîrokî ji xebata milletê Kurd ji şêwe bixin divê sînorê xwe nas bikin. Serkirdeyê Kurd Şahîn Ehmed di dawiya lêdwana xwe de ji malpera pedekesê re got heman kes û aliyên xyaneta Kurd û Kurdistanê projeya netewiya Kurdistanî kirine Kerkûk û hin deverên din yên Kurdistanê radestî dijminê Kurdan kirine cardî dest bi belavkirina propagandaya projeyên xyanetê kirine û dibêje bile li cihê xwe rawestin baştir e ku em berhemên wan yên nepak bi nav biweşînin. Amaje bû yekê kir ku bi tenê ew dengê rêjeya heft cî sadî ne ku dengê xwe nedan serxwebûna Kurdistanê nezêdetir.